Rojbaş Kurdistaniyên hêja li ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henefî Turan Silav û Rêz. Temaşevanên hêja mijara me ya îro siyaseta Tirkiyeyê derveyî berî ku em derbasî mijara xwe bibin ez ê rojeva Diyarbekirê bi hevkarê xwe Kek Henefî bipeyivin. Kek Henefî merheba ji te tu çawa yî? Merhaba, sağ ol, gelek sağ ol, spas dikim. Kek Henefî piştî qirîza dîplomatîk ya Tirkiye bi deh balyozxaneyan re ji nişka ve tansiyona siyasetê bilind bû. Ev mijara ket rojeva Tirkî lê ji nişka ve li Sîrtê li Qurtalanê bûyerek çêbû. Hemwelatiyekî Kurd di serdana seroka İYİ Partiyê Meral Akşener sohbetek kirin. Di wê sohbetê de hemwelatiyên Kurd behsa ew kir. Yani vira em Kurdin zimanê me nasnama me Kurdî ye. Ev nasnama me zimanê me tê înkar kirin. Ciyê ku nankalên Kurdistanê bu şeklî diyalogek navbêna wan de ma derbas bû lê piştî demekî ew hemwelatî hat desteserkirin. Dixwazim ji cenabê te fêr bibim gelo li Diyarbekirê rojeva Kurda çi ye? Behsankî rojeva wê bike ev bûyer çawa tê şîrovê kirin. Piştî wî em derbasî mijara xwe bin û mîvanê xwe dawetî stûdyoyê bikin. Fermo Kek Henefî. Belê, silav temaşevanên hêja. Niha çend roj berê li Diyarbekir di mijarên sereke hebûn. Yek jê qeyrana aborî ya Tirkiyeyê bû û adinê jî ev mesela ew kê bû. Mesela van ew deh balyozxane ku bi hev re ewkek hevbeş dan yani daxuyaniyek hevbeş dan û Tirkiye hinekî bi ser Tirkiye de hatin bi rastî gotin li Tirkiye hukuk bin pê dibe. Li ser viyanê qeyranek siyasî ew lê derket. Birêz Erdogan bertekê şanda got em ê wana biqewlînin ji Tirkiyeyê dûr bixînin. Dûra daxuyanekî din încar derket û Tirka gotin vana gav baş davêtin. Mesela qeyrana ku Diyarbekir tê xeberdan qeyrana aborî bi rastî li temamê Tirkiyê enflasyon zêde dibe û rêjeya perê Tirk her ku diçe dadkeve. Li hember dolar û euro dadkeve. Ev jî li ser welatiyan tesîrek neyînî pêk tîne. Îcar bi rastî Diyarbekirî bi birincê Qerejdağê li gorî birincê Qerejdağê enflasyonê dibînin. Par bi torbekî birincê Qerejdağê 160-170 lîra bû. Îsal bûye 400-420. Di nava 400-420 da tê firotan. Diyarbekirî viya dibînin û hewar dikin dibêjin pir zêde bûye. Bi rastî Diyarbekirî jî bêyî birincê Qerejdağê nikarin îdare bikin. A rastî yani. Diyarbekirî bi vana micûl dibûn û mesela ew kê jî hebû tabî. Yani mesela hişkesaliyê ditirsiyan digotin ew ê genim çê nebin, ew ê nîskûnok şîn nebin û ew ê salik dinê ew ê ka em ê çawa bikin û ew ê birçîbûn çê bibe. û hema ji nişkava îcar bûyerek din derket û rojevê tevî serûbin kir. Ew jî bûyera Misir cêbû ku bi Tirkî divên Qurtalan li ser welayeta Sêrtê. Li wirê ew Cemîl Taşkesen bû berdevkê me teva bi rastî. Ji Meral Akşener re got em Kurdin
زمانê me Kurdiye û zimanê me înkar dikin û hebûna me nasnama me înkar dikin û navê Kurdistanê jî li meclisa xwe înkar dikin û hêşan daye bi pêçiya xwe hêşan daye got avira jî Kurdistan e. Li ser viyanê asayişa dewleta Tirk wî desteser kir û bir hem jî di çarê sivê da wî birin û hetanî êvarê wî derxistin dadgehê û dadgehê wî serbest berda. Em piçîçkî milletê me kêfxweş bû lê bi rastî Meral Akşener di bersîvên xwe da ew tiştê ku dewlet 100 sale tîne ziman heman tiştehanî ziman em bang li wan dikinî dî bes e. Yani divê ku ew naz bikin. Ya realîteyeke hêwê realîteyê naz nakin em ê li ser wan mesela di mijara xwe îro da em ê li ser vê meselê jê xeber din. Ez şiroveyan dihêlim ji mêvanan ra belê keksîraç ez dikarim ya bêjim Rojava Amedê van her sê çar mijarên sereke bûn. باش کێک حەنفی gelek spas te Rojava Diyarbekirê ji temaşevanê me şîrove kir. Ez ji rejî hevalên rejî rica bikim bi rehet mîvanê me bînin stûdyoyê. Temaşevanê nêja du mîvanê me yê hêja hene. Mîvanê me yekemîn Rêzdar Wehab Coşkun e. Kek Wehab tu bi xêr hatî? Tu bi xêr hatî kek. Sağ olun. Kek Siraç, Kek Hanifi gelek spas dikim sağ olun. Mîvanê me duyemîn jî Rêzdar Mehmet Tanrıverdiye. Kek Mehmet tu bi xêr hatî? Serçavê min Keko bi xêr hatî serçavar hatî. Bêviya ku em bi hev re îro bernamakî xweş û têr û tije derbas bikin. Ez ji hema ji Kek Wehab dest pê bikim û em dest bi bernama xwe bikin. Kek Wehab cenabê te jî dişopîne li Tirkî mirov kare bêje siyaset her gu diçe tansiyon zêde dibe. Her gu diçe bûyerek derdikeve. Piştî daxuyaniya 10 balyozxaneyên dewletên Rojavayî ji nişka ve tansiyon li Tirkiyê bilind bû hin kes gotin işte Serokkomarê Tirkî bi zaneyî vê tansiyonê bilind dike sebeba bilindkirina vê tansiyonê rêkberiya her du blokayê bloka Cumhur bloka Millî ye rewşa wan ne baş e ji bo vê yekê vê meselê bi zaneyî anîn vê astê lê tiştê ku mirov dişopîne iktidar ya jî em bibên Serokkomarê Tirkiyê hep parê wan en êdî dixwazin ji vê têkçûyînê serkeftinek derxînin û piştgiriya hilbijêran bigirin lê rewş dişibi ew cenabê te jî baş zanibe rewş dişibi salên 2002 duwekî wê demê cenabê te krîza vê taliyê ya bi 10 balyozxaneyên Rojavayî çawa şîrove dike Kek Wehab em te gudarî bikin. Rojbaş ji we hemû rastî ve orêzê xwe tînin ziman kek berê van balyoz 10 balyoz xane çi gotin gerek mere Libya mezeki vana daxuyanî dan vî daxuyaniya xwe de gotin Türkiye li dadgehê Avrupayê mafê mirovan de biryar dadin ser doza Osman Kavala Türkiye bi peymana bi vî dadgehê girêdî fakat Türkiye kanun dike bi kanun riayet nake vî biryarê nayêne cî via jî ji bo devleta Türkiye rewşekî nebaşî via anî ziman via tabii krizekî mezin derxist Erdoğan got envana persona non grata yani kesê nayê xwestin li welatê kesê nayê xwestin em ê wana wer tayin bikin ji bo vî jî min talimat da Wezareta Karê derve via krizekî mezin derxist nav Türkiye û nav devletê Rojavayî bi rastî ji serî de ez bawer nedikirim yani gavekî wer bê afetin ez bawer nedikirim diplomasî têkê te devrê û wî formülekî bidîta vî formülê dîtin yani ne Türkiye karı Rojava bi tamamî berçav derxin ne jî Rojava
devleti Rojava Türkiye dixwazin derxin têxina parantezî ya jî devre derxin de nexwazin ew ji bo wî ew formülekî bidîtana bir formülê hat dîtin van balyoza dîsa daxuyanîkî dan gotin em girêdayiya peymana Viyana'nın. Peymana Viyana çi ye xala çilûyekî çi ye ew jî dibe yani van balyozxane bi karê hundir de alaqedar nabe. Türkiye jî vîya qebûl kir vî krîzê derket. Fakat çima vî krîzê awqaz zêde bu wexta hûn lê mêze dikin ez diviya de sedemekî rasyonel nabînim. Yani sedemekî rasyonel diviya de tune. Çünkü vî gavê yani hûn yek balyozekî ji welatê xwe derxin hûn vîya kesê navê xwestin îlan bikin vîya gavê dawiyê yani hûn bi devletekî tekevin herbê ancak hûn karin vî gavê berê wî herbê hûn karin vî gavê bavên. Çima hûn vîya davêjin muhtemelen du heb sedemê wî heye. Yek wek tê jî wexta dest pê tê got yani îro îttifaka Cumhur Erdogan û Baxşêlî wexta hûn lêkolînê mêze dikin her derin rayê wan dengê wan kêm dibin. Ew jî dixwazin ji vir ji xwe re ewkekî derxin ji çîrokekî nû derxin. Heta îro Erdogan çawa hilbijartin qezenç kir heta 2015 çawa hilbijartin qezenç kir du heb çîrokê wî hebû. Yek çîroka xizmet em li vî welatê xizmet dikin em her tişt ji wan re tînin vesaire. Adinê jî em dixwazin li Türkiye demokrasî tahkîm bikin. Em dixwazin Türkiye demokrasî xurt bikin. Mafê mirovan xurt bikin. Fakat 5 salı, 6 salı van her du çîrokê jî tune. Yani ji alî xizmetê jî erkekî mezin heye, rewşekî nebaş mezin heye. Li alî demokrasî û mafê mirovan jî rewşekî gelek xirab heye. Vîya çawa vî çîrokê çê bikin? Ja vî çîrokê ser nijadperestî, ser milliyetperwerî dixwaze çîrokekî binîstin. Li vir jî Rojava ewkekî hedefekî gelek mezin e. Li alî dinê bi Rusyayê re tekîliya wî zêde dibe, Tirkiye bi Çînê re tekîliya wî zêde dibe. Vî pirsgirêkê ji bo vî tekîliyekî dinê tahkîm bikin sedemekî wer hat karandin. Fakat dawiyê vî ewkê qediyat, vî krîzê qediya. Fakat ev tesîra wî li ser siyaseta Türkiye ew hebe. Yani daha hem devletê Rojavayê wexta li Tirkiye mêze dikin wek berê mêze nakin. Li vir ji alî emîn bûn divê noxtê de em wek divê kevanek vîrgulek bavêjin hele mêzekin ji derve Rewşçawayê. Belê, Kek Mehmet merhaba. Pirs ev e ev qeyrana siyasî dîplomatîk ku di nava Tirkiye û dewletên Rojava da pêk hat. Gelo ji Almanya hûn wexta ku li vê meselê dinêrin hûn çi divînin yan di çapemeniya dewleta Alman û tevî wan dewletên Rojavayî çi tên gotin bi rastî jî li gora we van dewlet van deh dewleta gav paşta avêt. Belê. Slav Kekanîfî spas ji bo pirsyara we. Hûn zanin Almanya dawiya meha îlonê hilbijartinek pêk hat. Hanim Merkel wek serokwezîr hîn wezîfa xwe dike. Lê rojevê kêm mane. Koalîsyonek ji sê partiyayê were hilbijartin. Ji bo wê di polîtîka Almanya dervî da piçek hîn nezelalî heye lê tiştê ji bingehî guhertinekê çê nebe. Di polîtîka dervayê Almanya a dîrokî a bi Tirkiye ra zêde guhertin salên dawiyê pêk nehat û çend salên dawî sosyal demokrat wezareta dervî wan rêve bir îhtimalek guhertinekê çê bi wezîrê derveyî bibe ji partiya keska em hêvî dikin Birêz Cem Özdemir bibe û ji ber ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan wiyara gelek jara terorîst gotibû ew ê înteresant be wexta ku Birêz Özdemir bibe
وزیر دروی آلمانیا و بچه ترکیه ریاکسیون اردوغانی چه از مناخ دکم لی از ولم سر پرساوه ریزا دیپلوماسی نابینا ترکیه و دولت روجاوایی دا لبیتری يعني ملت عجب من قلت افتشيه باردوغان قالك جرائم تهديد كرن قلت ان هذه بنابرا بشين مجوارا ما وي قبول كر وما مليار برج راشاندن هرجار دكت قريزه دقوت هذه سوريي هذه بشين يونانيستان ودشان زي براستي حتى 9 مليار اورو يكتي اوروبا نها برجرا فقط عندي 6 مليار ويزي شاندن تركيا تشقى في برج بو برابر خرج كده تشتكدنا لي قوتن جرك روجافا دح ولاتن نح ولاتن يكتي اوروبا وامريكا زي تيدا جرك تهديد زختن اردوغان قبول نكن لي امبارغو زي بيكنينن يعني امبارغو زيدا اوي تشتكنا جوهرينا كقواب اني زمان البوليتيكا خويا هندوري دا اردوغان بشك كتيه تنغاسيه ابن جرايه كمينه روش ابوريزي كقواب اني زمان چاپمنيا المانيا قوتن بري 20 سال يكي ريفورم يعني ايك ريفورم تخص بيك بينا خلكي قالك باوريه وان وهيفي وان هبون جا اردوغان هبويه يكي اوتوکرات دخوازه جیانا خویا پولیتیک بچک بدریج بکه اف پروبلم نابینا روجاوا و آلمانیا دا با امبارگوی و نای چاره سکرن arası yekiti Avrupa ve Amerika gerek stratejik nava hevda diji Türkiye stratejik nuhbek binen stratejik wanina politika van devleta rojavai ber Türkiye heye li evne gora ve rojeve نها كيك محمد بن عبيري دستي كيفم اوي جناب تاو برسم نها قواد جناب تاو مركل حاضرية خاطر خواستني دكه سوسيال ديمقراط اوي ديسا سر حكم بن لي احتمال كي سياسة وان ني غوارتن لي سياسة هندرين ي ألمانيا دا دنگين پر جدا دردکه بگاه جناب تا بحثا جمع özdemir kir چند رو بری کلادیا روت گو دوی ام لهمبری ترکی دست به امبارگویا چکان بکن ام نهیلن اجد آلیدن ترکی چیروکا اوی زانه یا دنیز زانه دنیز ام ببین آقا سروکی پنا آلمانیا وک خلات دانه وی کرن سروکی پنی لآلمانیا جی ادی وک رحتیا دما مرکل گلو دی روژن پیشمه ترکیه رحت کاره به رحت تب بگره او راکسیونن کو شریگی وانیا پارتیا کسکا و رایا گشتی و نوزکاران کانه و رحتیه اف حکومتا نو ورسر حکم بالتركيا بالتولرانس برتيلا بدنوان عبوري كان بيا بوريته نا گوهرتنه چه به صدیست وک وزی آنی زبان پارتی حتی نا حکومت آلمانیا جد پارتیا کوaliسyon دو پارتیا دهات آواده بود نها سه پارتی نه پارتیا کسک به شریک حکومتی و پارتیا لیبرال دموکرات او دموکراتین لیبرال yani partiya keska politika Almanya'da güvertinek çebike. Efsadıysa da vakti zanın Hanım Merkel bereviyeti hafta şu Türkiye Erdoğan hatır xwast و yani وسبن Erdoğan da kurtun xawatek baş mehava kiriye razı buna xwe anizvan li ef dahat rexnekirin ev politika dawi hatiye yani em ya karın bêjin lê konkret çi be ser mafê mirova û ser pirsa Kurdî çi gav ê were avêtin em bêjin bi pêşniyariyê hikûmeta Almanya wê kitî Ewropa
Evi rojava medabe yani nihan karin tiştek bêjin piçek zî girêdayiyê rojev û rewşa aboriya Tirkiye. باش بله از دخوازم وگرم کک وهاب کک وهاب دو پرین چکه سروک وطن پارتیسی گو روجاوایی گاب پاش لنابتن ام خو نخاپینن لی سویلو وزیر هندرینیه ترکیه سلیمان سویلو و مولود چاوشoğlu وزیر کاروبارن دربه ترکیه dibêjin na wala rojavayî gav baş da avêtin û qeyran bi dawî hat lêbelê em zanin ku di navbera Yekîtiya Ewropa û dewletên rojavayî jî di nav da di navbera wan û o Tirkiyeda gelek meseleyên girîng hene meseleyên bingehînin evana yek jê mesela rojhilatê behra spî Dûrda nelhebin. Bera Türkiye ve Yunanistan'da da gelek problemin mezin hene. O emzanın ko Yekîtiya Avrupa jî û devletên rojavayî jî wek Amerika rabû li Yunanistan'ı hinek baregehên leşkerî jinu da ava dike. Dîsa mesela mafê mirovan yan mesela Kurda û mesela Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê jî Rojavayî û Tirkiye bîna hev gav nabêjin. Yani Fransa û Amerîka tiştekî dikin û Tirkiye bereva jî tiştê ku ew dixwazin bikin bike. Gelo berastî jî van dewleta hema di cîda li xwe mikûr hatin û poşman bûn û gav baş da avêtin yan tiştekî dinê ye ez dixwazim şiroveyên te bikim. Birasî gav paşavetin tuneyî. Yani wexta hûn li daxuyaniyê balyozxane mêze dikin viyatînin ziman. Dîsa birastî metna Türkî û metna İngilîzî jî navan de cudatî heye. Metna Türkî de dibên em girêdayiyê peymana Viyanayê nin fakat metna İngilîzî de dibêjin vî daxuyaniyê me gora peymana Viyanayê yani li ji bo her du alî jî ji bo her du rayê gel jî diplomatik sihîrekî çêkirinin ez wer karibêjin hûn kîjan metnî bixwin hûn karin gora xwe ji xwe re şîrove bikin wer tiştekî derket ortê fakat hem devleta Amerika hem jî mesela devleta Almanya'ya gotin em piştî balyozê xwe disekinin yani li vir gav avêtin tuneyî. Hûn li meselê jî mêze dikin li vir tiştekî ji bo gav paş avêtin hebi viya jî tiştekî tuneyî mafê mirovan yani hûn mafê mirovan hûn karin ji du alî bigrin dest viya karê hundirê yani vî mafê mirovan karê hundirin ya na îro wexta hûn li dinyayê mêze dikin hûn lîteratûrê mafê mirovan mêze dikin hûn viya qebûl dikin ki mafê mirovan ne tenê karê hundirê eger li derekî mafê mirovan lê riayet nekin vî mafê mirovan îhlal bikin her devlet karê gora vî şîrovaya xwe bînin fikr ramanê xwe bînin ziman van balyoza jî viya kirî ji bo vî meselê ne karê hundirê eger karê hundir bî jî Türkiye zaten girêdayiyê vî peymana Avrupayî yani eger gora karê hundir hûn viya qebûl bikin jî hûn kanûnê bingehîna ve heye mevzuata ve heye ne hûn gora kanûnê bingehîna xwe ne gora mevzuata kanûnî hûn gav davêjin ji bo wî ve rexnekirin yani li vir rexnebûn tuneyî fakat ekekî dîtin formûlekî dîtin vî formûlê ji bo her du alî jî reştekî baş derxist ortê devletê Rojava werkirî gav navetin davî edilî jî Erdoğan jî işte Süleyman Soylu vesaire ew jî çi dibêjin me li vir siyasetekî eşk meşand Avrupayî viya dîtin gora wî jî me qebûl kirin viya dibêjin propaganda viya çê dikin fakat hûn wexta li nav gelmêze dikin ez bawer dikim herkes viya zanı yani doğu perinçek tiştekî rastî anî ziman rast gotî yani li vir gavekî paş de tuneyî
navbera Türkiye o devlet Avrupa'yı seçer pıskırık mezini ve gotiyek yani bahra spi pıskırık ki Suriye pıskırık ki mafem rova pıskırık ki kayrana aburi pıskırık ki eyvana çava çareser ve endibinin devlet Rojava'yı o Türkiye livra le cudayı siyasetteki dimeşinin fakat gerek viyacı mere bir berçave koy yani Türkiye devleteki gringeji bu devleti Rojava'yı naxwazin Türkiye bir tamamı wenda bikin. Naxwazin Türkiye bir tamamı bıraktık ve ben bandora Rusya o Çin'e ji bu bir levra yeksaneki digrin berçave. Nahake divê navberê de divê tu fikrê xwe dîtinê tu gelek behsa tiştê hêja dike dixwazin tu fikrê xwe veke û temaşevanê me ji wê sûd bigirin. Niha cenabê te behsa xalekî girin mirov kare bêje gelo yani AKP bixwe serokkomarê Tirkî bixwe ne rehet e yani çawa ne rehet e di mesela Osman Kavala de me bi hev re dî serokê MHP ji bo Osman Kavala wek kir goviya Kuryeyê Sorosê û li hemberî dadgeha qanûna bingehîn dibên ya Anayasa Mehkemesî gotinên wer kir ku ew yani bixwe hiqûqê tune hesiban yani bi wê daxuyaniya xwe got qanûna dadgeha qanûna bingehîn jî piştgiriya teröristan dike piştgiriya rêzdar behsa rêzdar Osman Kavala û Selahattin Demirtaş kir got divê ev mehkeme ji holê rabe lê li aliyê din mirov dibîne tusiyat yek ji em bên ji alî aborî li dunyê evekî tê naskirin di xebatek xwe de li dunyê proja edalet û serkeftina hiqûqê de lêkolînek çêkirin lê di wê lêkolînê de di nav 139 welatan de Türkiye de mesela hiqûqê û dadweriyê de di rêza 117yê di vê yekê çawa şîrove dike kek wiha Yani ya tamamı xuyadaki ki hem kadı mafya mirova hem kadı azadiye de hem kadı hukukiye de Türkiye pır mesafe ki wenda kiri yani 2010'da AK Parti vakti hat iktidarı luraçı digotin em devlet hukuk em xort bikin em mafya mirova da hak kuvvetdar bikin servici siyaseteki meşandın bilhassa navbera 2002-2014 de bir yekiti Avrupa'ya gelekçi tekili van xort bu tekili van gel bu librajı gelek gav hatibun avetin fakat ilo endibinin 2015 şunde belki gelek kes biyadibin hatta 2012 fakat müşahhas de 2015 şunde van gav jibo demokrasi jibo mahfem mirovan jibo hukuke kijan van gava hatibun avetin bana güçlük pişte girtin yani devra perspektifi gelek mezini devi lekolin edici viader kevi orti Evya perskerek derdi. Navbera Türkiye o devleti Rojava'yı perskerek derdi. Navbera Türkiye o dadgeyi Avrupa'yı perskerek derdi. İro disa istatistiki ki heyi je Rusya şunde dadgeyi Avrupa peyman Avrupa en ziyade ihlaldaki devlet Türkiye'yi. Yani via perskerek mahfem rovaneyi perskerek demokrasiyi via vakta honda doza Selahattin Demirtaş doza Osman Kavala mezedikin hundiya berçav dibine fakat teni nevya yani gelek perskerek gelek zedeyi viyajı her alide xuya dikir. İro ittifaka AK Parti yani ittifaka AK Parti ve MHP siyaset ama ser evkeneni maalesef yani ser azadi ser hukuk edini ser otokrasiyeyi veya gelek berçave mesela vek ve got Bahçeli gibi emdadgeya anayasayı bigirin. Birasti zaten Ankara'da viyaj bu guhertina anayasayı, guhertina kanuni bingehin icabdaki fakat evka AK Parti ve MHP nagiyeviya le parlamentoya avkasına xortin fakat viya vakta hun tibiyatinin zaman hun tasavvur ki xutinin zaman yani hun vi tasavvurede hun ben bir devlet ve hukuke giredayı nebe
iktidar ve hukuk girêdayî nebe evya pirsgirêkî gelek mezin e. Ve vî siyaseti 5 salî vî siyaseti tê meşandin ne li hundir istikrar Türkiye destxist ne jî karê xwe derve tekîliyê xwe derve daha xist qadekî baş. İro yani hûn nêzîkî Rusyayê dibin fakat li Sûriye navbera ve Rusyayê jî dê pirsgirêkî mezin heye. Hûn ji Avrupayê û Amerîka dûr vedikevin hem li siyaseta mezin de pirsgirêkî mezin heye hem siyaseta lokal wexta li Sûriye bizetkin pirsgirêkî mezin heye. Ji bo wî Erdoğan, hükümete Erdoğan bu xwe jî gerek bi siyaseta xwe gerek bi ittifaqa xwe ketî gelekî tengasî vî tengasî ji alî gel jî tê dîtin wexta hûn lêkolîna jî mêze dikin viya bi vî rastî bi dikeve berçav zaten. Keko ez xwazim tiştekî ji cenabê we bipirsim. We behsa dewletên Rojavayî û Tirkiye û behsa em bêjin pêvendiyê wan a kir û vê qeyranê kir lê belê tiştek mema wisa tê bîra min gelo di navbera yani dewleta Brîtanyayê û dewletên Rojavayî da derzek heye di nava wan da ku Brîtanya îmza nabêt yan wek taktîk nexwestin ku bi tevayî pirên navbera xwe Tirkiye bavêjin. Mesele çi ye? Çima Brîtanya wê daxuyaniyê îmza nekiribo? Ya wê iradekî hevpar belkî rast nedîtî yani diplomasiyê deviyan rast nedîtî. Wexta eger Türkiye bi Fransa û Almanya yani yekîtiya Fransa, Almanya û İngiltere peywendiyê wî daha kêm bibe wî çaxê adresekî dinê İngilistanê yani İnglistan karı civra ji xwe rolekî nû derxe ji bo viya jî ew kirî ji bo viya jî belkî vî nebûyê şerîkê vî daxuyaniyê fakat wexta em li tabloyê mêze dikin em li manzereyê mêze dikin viya dibînin îro van ji 10 devleta Amerika, İngiltere, Almanya hûn tenê vana wexta bigrin berçavê xwe Türkiye aboriya wî jî sedê heftê girêdayî van devletayî. Yani hem sendin hem dayîn hem girtin vana giştik bi ser van devleta dimeşî. Ji bo wî eger krizekî viya bibe hetiya dawî yani van balyoza bi rastî ji derxistana ji welat derxistana yo krizekî gelek zêde çê bibe ji bo wî diro Wezareta Türkiye karê derve o navbera van deheb devleta dibin ya mekîk diplomasî. Mekîk diplomasî hat meşandin. Yani çawa evê livra vî çareserîkî bibînin viya dîtin. Fakat îro wexta îro em mêze dikin vî pirsgirêkê hatî çareserkirin ya jî vî pirsgirêkê li dawiyê mayî. Fakat ez bawer dikim evê bandora wî evê tesîra wî ser siyaseta Tirkiyeyê derve evê berdewam bike. Yani van devleta wexta li Tirkiyeyê mêze dikin ev viya daima aklê xwe de bigirin ew di hefza xwe de bigirin gora wî evê siyasetekî bimeşînin. Îro Tirkiye hem li hundir hem li derve gerek siyaseta xwe reformekî bîne. Heta vî reformê neyne van pirsgirêka ew zêde derkeve. Mesela mehkî şûn de ewka doza Osman Kavala ve bêdêtin. Yani livra dîsa Osman Kavala derkeve ber dadgê. Eger bê berdan vî pirsgirêkê ew hinkî dinê çareser bibe. Fakat neyê berdan siyê mehê de Konseya Avrupa ji bo Tirkiye ew bicivînin. Karın livra biryarekî bidin o vî biryarê jî ji bo Tirkiye jî vî biryar eger vî prosesî berdewam bike dawiya wî Tirkiye karı ji konseyê derkevî jî. Yani evkî pirsgirêkî gelek mezin heye. Heta îro Tirkiye vî meselê tehîr kir. Fakat hat wer nokteyê kî ji vî saetê şûn de imkana tehîrê jî nemayî. Spas. Kek Hanîfî bi misadat te Kerem ke keko. çend gotina lê zêde bikim. Yani di daxwaniya welatên Ewropayî û Amerîka da tiştek nehat gotin ku bira Tirkiye Osman Kavala azad neke.
تشتك نهات گوهرتن يعني او خودی گوتنا خون ادرسك بو او مساجك بو يعني بشتي هيفك اما بنيرن وقتاك ويبردن via جبو اردوغان وجبو حكومتاوي يعني تشتك وين دادك لو تويتاك هو بحث كر via تشتك انه تنابو تويت اذا تنه بيمان تي او كرن اشاراتا بيمان تي كرن ماده چلو یک پیمانا ویانای اکثر کاروبار دیپلمات ایزحدك او هاتيه او كرن وكيدن يعني دیپلمات روجاوا يعني ولات روجاوا قافك باشوان نابتن تشتيدن يعني وeb بحثا ويكر وeb بحثا روشا ابوري و برنجي قرج داغيكر و رازيبونا كرداني زمان براستي تركي قريزك ابوري جرينج دربازك هر شو قازنا بسبوري في مسلمه و بوليتيكا تركي ابوريا تركي جنيزيك و تعقيب راكم لي من جيك تاخوان جتشار جوانا يك حمولاتين تركي نابنا 15 و 24 سالي دا بيكار كاروانين يعني اردوغان قلت ازي بيشيا فايزه بقرم فرين بكم تشتك ناني زبان تشتك ناني هولي ابوريا تركي بروسنتا جلك مزن جشر دتشا خلق نرازيه ري عقبه دكبن يعني حكومتك السره اعتبار وان كيمايا هرچقا د چاپمنی دا چپک هاتن خستن گوتن يعني پشتی في کریزه اردوغان سرکت ولاتن روجاوا مجبور من شرط ما قبول کرن گوتن دیپلمات ای بدنگ من نوصايا از باور ناكم اوي تسيري سر صندوقي بكن ارمانج تشتك دنا كوابزي بكيماني اني زمان يعني هن بلانن اريشن روجاوا و باكوري سوريا از هيفي دكم ولاتن روجاوا امريكا و اوروباي ريندن كو جاركدن تركي ريشك چكتاري بكجبركو ارمانج اوه بناسيوناليزم خلكي بيش ببه بشر بينا روجابي و بوی شکلی هلبجارتنی یا پاش و باویجده یا هلبجارتنی قزنج بکه فيها سخت کاریه يعني 4-5 سال جارك بوتين بیاده که اردوغان زیوید شوپینه كاكو تبعسا برنجي قرش داغيكر وكاكو تا بيريا برنجي قرش داغيكر اي والله بشي سال از ناتنا از نكارم ورم براسي من بيريا از دخوازم مسألة هنكي بقهرينم وقت زانين دروبري سروكا اي بارتيه مرال اخشنر چو مصر جيكو بسر سيرتي باقري دايه نافچه سيرتيه و لوري امبيجن اسنافان زيارت دكر چو دكانا جميل چبو پاشناوی تاش کسان تشکی بسابو بگا تاش کسان چو دکاناوی و بویرا صحبت کرن در ناف صحبت دا برای می جمیل میرانتی کی کر گو هون ناسنامه ما نگو هون گو ناسنامه ما ته انکار کرن زمان ما ته انکار کرن و ناو کردستان ته انکار کرن ل پارلمانتویا ترکیه و لی فتلی و سایشاندا گو آبرانجی کردستان رگاتلی پشتی ویانه آسایشا دولتا ترک ساعت چهار شبه دا آبت انسر مالاوی و به تومتا کو ان پروپاگاندایا رخصنا تروریت که بوی تومته وی ستندن بن چاوا و برن امنیتا وی باجاروکی و دورا وی درخستن دادگاه روجادن ایواره وی درخستن دادگاه وی سربست بردا براستی اویان دنوا کردان دا لباکوری کردستانه دنگ ودا ev mesela deng veda و به آواکی ارینی پشتگیری خود تجکیه به پرسیا
piştgiriya xwe ji wî birayên me Cemîl ra nîşan didan. Baroyên Amedê, Sêrtê û gelek em bêjin parêzerên Kurd piştgirî dan birayê me Cemîl û heta hinek jê çûn wirê çûn ji bo ku doza wî takîb bikin. Kek Mehmet Tanrıberdî ev yanê ji derva da hûn wek Kurdekî diasporayê weviya çawa dît? Ji wirê çawa têxane kirin? Kakanî em gelek pê xweşin bi rastî em Cemîlên Kurd serbilindin realîtek anî ziman yanî vê realîtê Kurd tînin ziman Partiyên Kurda li derva li hundir berê wêzî Kurdistan nexşa Kurdistan di ekranên televizyonê Kurdî da tên zivan lê li gel polîtîk vanek serokê partiyek Tirkiye di parlamentoyê da û berê serok wezîrek a hundirî bûye esnafek Kurd bi rihatî viya gotin ev ya tiştek nû ev rastî gelek xweşin û gelek normal Ewropayê hat ew kirin hat dîtin yani em zêde ecêb neman lê me merak dikin me digot Cemîl çi wextî bigirin navêna 12 saeta da Cemîlê Kurd girtin birin îfada wê standin min di reportajek Rodavê da gel Rodavê min dît çi hatiye serê wê çi jî pirsiye anî ez van gelek rihat bû ez em gelek wê pîroz dikin em hêvî dikin Cemîlê wisa zêde bin bi rastî wexta ku werin cem wezîra û serokên partiya xwe neveşêrin bi eşkere fikir xwe bêjin Kurdistan realîtek ne îro ye kevne vê bînin ziman ev tirs were şikandin li Bakurê Kurdistanê tabûyek were şikandin wexta em viya pêk bînin bi rastî ji partiyê me yên siyasî heta komel û dezgehê me yên demokratîk dû vê ew bin vê peyvê bin û vê şopê bin em ê bi warê ştek demokratîk mesela xwe bidin qebûlkirin û gavê din em ê bikaribin bavêjin lê Ewropayê tiştek gelek baş tê ew kirin yani dibên Cemîl mafê xwe demokratîk hemelatî pêk aniye sûcek nekiriye em merak dikin ev dozak dijî wê vebûye hûn zanin ji bo perçekirina Tirkiye û endamtiya rêxistinek a terorî otomatîkmen doz tê vekirin ev ê doz çi netîce jê derxe em ê merak dikin divê spaskek Mihemed divê navbênê de ez pirsekî wekî viya du pirs ez ê girêdayî hev ji Kek Wehab bipirsim Kek Wehab me pirsa Kek Henifî ya ji Kek Mehmet re gudarî kir niha wexta mirov siyaseta Tirkî dişopîne çima İYİ Partî û çima her tim ev mesela berî viya demekî cîgirê serokê giştiyê İYİ Partiyê di mesela Pakê de jî bê mijarê anî ziman mesela got Kurdistan kîdereyî û destûr didin partiyekî wer faaliyetê bikin dûr de jî xwestin wek dibe îxtidarê ew ê têxin refleksa partiyên mirov kare bêje ya ekstrem ya rast ew refleksek wan bû divê mijarê de jî dîsa İYİ Partî û seroka wê hat Rojava Meral Akşener gelo ev operasyona ku vê taliyê girtina Cemîl Taşkesen bi ew têkiliyên serdozgerên bi MHP re operasyonên wer çê dikin ya jî ev siyasetekî giştî ye ez xwazim di vî warî de cenabê te ew biku biya girêdayî wî piştî wî dixwazim vê ew ê jî şîrove bike bi hev ew min demê anê meqala ya jî gotarekî te de artı gerçekê de çatibû çap kirin mixwend cenabê te di siyaseta yani tespîtên gelek balkêş dike gelo li hemberî tezkerê
nagotina CHP nişana siyaseta nû ya pêşeroja CHP û ya Türkiye'yi CHP ji xeletiyên xwe yî dîrokî dersa digire. Ev her du ewa mijarana ber girêdayî tu karibî bersî bawan bide em ê kêfxweş. Gelek spas berê wî pirsa Vira Kurdistanê wî kesê Cemal hatî ziman em wî seviya bisekinin. Bi rastî Türkiye vî meseleyê li dawiya xwe hestî bû. Ji bo çi li dawiya xwe hestî bû? Yani rêveberê Türkiye bi xwe rastiya Kurdistan kabul kiribû. Yani Erdoğan di parlamentoyê de vîya anî bû ziman. Yani wexta 1920 de via Kurdistan, Vira Kurdistan hebû mebûsê Kurdistan hebû via Erdoğan bi xwe anî bû ziman. Rêveberê AK Parti'ye dinê jî gotibûn yani Vira Kurdistanê berê li Vira Kurdistan hebû, Dazistan hebû, mebûsê wan hebû, vana di parlamentoyê de cî girtibûn via rastiyekî dîrokî via anî bû ziman. Yani via tiştekî nenihim. Larî dinê dîsa me vî meseleyê paşxwestî bû ji bo çi îro li sistema Türkiye'de de pargela Türkiye'de parti hene navê wan Kurdistanê yani Kurdistan navê wan de Kurdistanê yani Partiya Azadiya Kurdistan, Partiya Sosyalistê Kurdistan, Partiya Komünistê Kurdistan vana giştik Partiya Fermînê navê wan Kurdistan û vana vî Kurdistan erdnîgariya Kurdistanê zaten kabul dikin û di sistemê de wercî digirin. Ji bo vî bertekî vî meselê bi rastî gerek li dawî bûmaye. Fakat ji bo çi îro dîsa derkete ortê? Kesekî got Vira Kurdistanê ji bo çi pir reaksiyonekî mezin lê hat nîşandin? Ez bawer dikim ya du sedemê wî heye. Yek yani li Türkiye qada mafê fikr û raman gelek teng bûye. Dixwazî siyasetmedar, dixwazî rojnameger, dixwazî esnafekî fikrê xwe wexta bîne ziman eger vî fikrê gora siyaseta îro tê meşandin lê neyê dijî wî bi wî çaxê van kesa reaksiyonekî hukukî dibînin berçavê xwe ser vî hevalê me jî vî hat. Yekî vî a dudiya li Türkiye awqas sal derbas bûye yani awqas rastiya Kurda derketî holê fakat dîsa bêtehammül bûna Kurda û Kurdistan hîna berdevam dike. Vîya jî nîşan dike. Yani vîya jî gerek em vîya bûye. Îro ne tenê li hundirê Kurdistan yani rêveberiya Kurdistan wexta rêveberiya Kurdistan tînin ziman jî sed hev qutb dibînin gora wî naxwazin Kurdistan bînin ziman. Wexta yekî vîya pir bi rastî pir bi rehetî anî ziman got Vira Kurdistan heye em Kurdin zimanê me heye zimanê me tê înkar kirin Vira jî Kurdistan hûn jî li Kurdistanê ne ê bi were di şoxula hevalê wê jî giştî Kurdin em wana nas dikin wexta vîya anî ziman vî evkê vî atmosferê tamamiyen ew kir ji holê rakir vî atmosfera tesîrekî mezin serî nîşanda vîya jî ew bû reaksiyonekî hukukî dîtin. Yani ihtimal heye kekî Sirac di dadgehê de di adliyê de hakimiyeta MHP her derî zêde dibin. Yani tenê ne li dadgehê de li emniyetê de jî hakimiyeta MHP, tesîra MHP her derî zêde dibe. Di sêro berê evkekî derket, videokî derket li medyayê lûrade mesela mektebê polîsa de, polîs okulê jê dibêjin wan telebe giştek evsî dist bibin polis wana giştek marşê MHP dixwînin sembolê MHP serxwe xistinin serxwe û evkê îşaretê MHP dikin. Yani hem li adliyê de hem de emniyetê de vî tesîra MHP her derê zêde dibe. Vana jî belki netice wanayê fakat jî vîya zêdetir îro atmosfer jî vîya îcab dike. Yani mesela 2013 de wexta prosesê de wexta prosesa aşîtiyê de Kurdistan wexta kes yekî tanî ziman reaksiyonekî nedîdît. Wî çaxê herkes qala Kurdistan dikir, qala dîroka Kurdistan dikir vesaire.
Fakat îro di vî atmosferê de atmosfer otokratik de wexta hûn Kurdistan tînin ziman hûn reaksiyonekî dibînin viya jî li Sîrtê derket holê. Çima pirser İYİ Partî tê? İYİ Partî di îtifaka milletê de her hazê halka en zayıf tê xuya kirin ji bo wî ser vî de van mijara daha zêde tînin ziman. Yani îtifaka Cumhur dibe çi CHP û HDP blokekînin vana pişwan de PKK heye İYİ Partî hûn milliyetperverin hûn çima lûra distekinin ser van mesela İYİ Partî dixwazin hînkî dinê têxin tengasî o îtifaka milletê jî ji vî ser İYİ Partî li îtifaka milletê xin vana tînin ziman fakat belkî vî sohbetê mesela lûra Meral Akşener sohbetekî medenî kir, reaksiyonekî mezin nîşan neda. Ew fikrê xwe anî ziman, van fikriya em zanin, yani hûn Kurd henin, em vîya qabûl dikin fakat vira Türkiye'yi vesaire vana anî ziman. Fakat lûra sohbetekî medenî hebû, îşê xera kir, lûra bimanya wî meselê, ew ê sohbetekî medenî biba, ew ê derbas ba. Fakat wexta dadge û emniyet ket nav îşê, wî çaxê îş mezin bû ser siyaseta Türkiye ser Kurda, ser Kurdistanê jî ket rojevê em viya anka dipeyivin ji vî alî cemê bikin tiştekî bi xêr jî bû ez karim viya jî bêjim. Alî dinê CHP yani CHP 2002 sal berê di hilbijartina herêmî de viya dît. Heta piştgiriya Kurdan negre CHP li Türkiye nikare hilbijartinekî xezenç bike. İhtimal viya tuneyî. Yani îro CHP yansıda bajarê mezin de şaredarî girt, vî şaredarî bi piştgiriya Kurda girt. Yani li her du civan yansıda hep velata de İttifaka Cumhuriyet û İttifaka Millet nêzîkî herdû bûn. Kurd eger piştgirî bida kî ew ê qezenç bikira, Kurd li vir piştgirî dan İttifaka Milletê. Ji bo çi piştgirî dan? Çünkü ji siyaseta Erdoğan nerahat bûn. Nerazî bûn ji vî siyasetê. Vê ya bertêga xwe nîşandan çû piştgirî dan İttifaka Milletê. Viya qezenç kirin. CHP viya dîmîne. Sibê dûspê dixwaze bila 2022 de dixwaze sala 2023 de hilbijartin çê bibe. Eger dîsa piştgiriya Kurda negre CHP ya jî İttifaka Millet imkana bütün neyi bir hilbijartin nikare qezenç bike. Ji bo wî CHP her derê dixwaze navbera xwe ya Kurdan mesafe hinkî dinê qut bike. Van gava davê jî mesela çû Kurdistan Rêveberiya Kurdistan, Herêmê Kurdistan ziyaret kir. Lûra got viya ziyaretekî gelek direngî fakat em pir derengmanin ji vî saetê şûn de vî derengbûna xwe em ê telafî bikin. Em ê daha zêde werin, em ê daha zêde bişopînin. Îro jî ji tezkeriyê ve nagotin. Viya ji 2015 heta îro tezkere Irakê û Sûriye giştik ji alî CHP hatibû qabûl kirin cara yekemîne yani ji 5 sal 6 sal şûn de cara yekemîne CHP nagotiye. Viya jî tiştekî ji bo siyaseta Türkiye tiştekî müspetê. Ji bo çi müspetê? Çünkü siyaseta derve li Türkiye wer evkekî heyî wer fikrekî heyî sanki siyaseta derve gerek neyê münaqeşe kirin. Yani parti ser siyasetê rexne gerek nekin. Wexta em li Sûriye nav herbê denin, em li Iraqê nav herbê denin. Herkes gerek pişt desthilatdarî bisekinin. Wer fikrekî heyî, wer atmosferekî çêdikin. CHP viya xera kir. Partiya ana muhalefetê got na viya vî tezkere tiştekî nerastı, em piştgirî nadin viya. Ji vî saetê şûn de ez bawer dikim siyaseta Türkiye li Sûriye tê meşandin ew ê zêde bê münaqeşe kirin. Yani li kere rastî çêbûyî, li kere xelatî çêbûyî Türkiye li ra kîjan gavê davê vî gavê maliyeta wî ji bo Türkiye çi ye, ji bo aboriya Türkiye çi, ji bo siyaseta Türkiye çi, ji bo diplomasiya Türkiye çi vana giştik ew bê münaqeşe kirin. Heta îro tiştekî münaqeşekî wertû nebû. Ya jî münaqeşe di qadekî gelek teng de çêdibû ew vî qadê anka zêde bibe, ew fire bibe. Ez dixwazim vê pirsê heman pirsê ji kek me heme bipirsim. Wekî ku em zanin CHP berdewamiya İttihat Terakkiye û damezrênerê Komara Tirkiyeyê
CHP bixuye gelo li gora we jî CHP dixwaze çi bike CHP li xwe bi Kurtê bi Kurdara yîndî wê li hev bike an bi tenê ji bo hilbijartinan da ku Kurd û HDP piştgiriya tifaka millet bikin hinek ewk davê ber Kurda yani wek taktik tev digere û dixwaze Kurda ber bi xwe da bikişîne kek Mehmet Têbêjî çi ji vî re em dixwazim bîr û raya te jî hîn bikin. سپاس کاک حنیفی به دستورا ته از دخوازم سر ریالیتا کرد و کردستان تشتکلی زیاده بکم تشتک کاک وهاب آنی زبان ده پرسا کاک سیراج دا از باورم yani hemalaتی ما کاک جمیل بلکی yani behend gotubu yanzi yani gotine biciu zanabun bu li Partiya İyi Parti imzanın Partiyek Nasyonalista Türkiye berdevkê wê yek devê demek eksiraz yanî zivan di parlamentoya Tirkiyeyê pirsyarek kirin yani gotin behsa Partiya Azadiya Kurdistanê kirin got çawa partiyek wisa bi navê Kurdistanê tê qebûlkirin bi resmiyetê da ev pirskirin yani ji dozger dawa xwest bizane bike çima dawa zû nayê çareserkirin wek tê zanin dijî Partiyên Kurdistanî li Tirkiye dawa hatine vekirin yani gotin çima ev hûn van partiya qedexe nekin. Berê wê Aqşener bi xwe ez bawerim di münaqeşek di parlamentoya da nexşa Kurdistanê girt destê xwe û şanî ew ê dat got ev Kurdistan e sînorê her çar parçeyên Kurdistanê tê da bûn. Yani eviya partiyek nasyonalîst hesas e bi rastî ji ber ku ew bi xwezî şexsî wezîrê hundirî bû gelek dijî Kurda û Kurdistanê suç kirin bi navê dewleta xwe. Reaksiyona hemalatiyê me yani bo wê şexsî bi rastî bi cîta bû yani nizanim girêdayî kiryarên vê partiyê û Cemîl bi hev rabû nebûn bizdanebûn bû lê eger ki tesadüfî bizî bi rastî gelek girîn bû bi cî de bû dixwest vê lê zêde bikim. A CHP werim ser pirsa we gor min tu guhertinek bingehî di polîtîka CHP da nîne polîtîkek tradisyonalîst e dimeşîne realîtiya Kurda CHP nas nekiriye tu gav me nedîtiye yani berê vê 5 sala di parlamentoda dest ra dike dibe hûn karin êrişê Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê bikin niha dibêjin ev taktik e. CHP dît ku zatî rêyeke Erdogan dixwaze parlamentoda hene ji bo şer ev qerzî ew kir ev hesab kirin gotin em bêjin na ji ber ku em bikaribin mesajeke bidin Kurda bêjin em dijî şer û haziriya şer derdikevin em karibin mehevira îtîfaqek hilbijartinê bikin rêyê Kurda bistîne ez hêvî dikim di HDP di pêşiyê da Kurd neyên vê lîstikê û îtîfaqek wisa nekin CHP bi AKP û partiyê din raye tu bingehî polîtîkek guhertinê ez bi xwe nabînim Kurd piçek ji xwe bipirsin û tiştê ku me doh münaqeşe dikir berê hilbijartinê mihallî û hilbijartinê parlamentoyê da hîdî daha zêde werin ser xeta netewî ser realîta Kurdistanê ser mafên mirova û çareserkirina pirsî Kurdî û gor wê stratejiya xwe ya hilbijartinê hesab bikin û pêk bînin. Ez dij derketina CHP yani a polîtîka a şerê Erdogan taktik dibînim. Ve spas kek Mehmet boy be bersivat ez begerim aliyê kek wehab birastî jî tedîtê îda kirin dibe CHP ezbera siyaseta klasîk xera kir wer hat şîrovekirin piştî nagotina wan lê îda heye ku divên generalên Tirkî jî ji vê rewşa ku em bibên siyaseta
AKP û MHP dimeşînin nerazîne û CHP bixwe nexwedî wê hişmendiyê, nexwedî wê cesaretê ku karibe bertekekî wer nîşanî wan bide. Guhertina siyaseta CHP cenabê te jî siyaseta Tirkiyeyê ji nêz de pir baş dişopîne û zane. Berê te dî dijitiyê wanî navxweyî çiqas zêde dibû birabiba lê di mesela siyaseta derve de giş yekdeng dibûn lê mesela esker şandina Başûrê Kurdistanê, esker şandina Rojavayê Kurdistanê de nagotina CHP siyasetekî guhertina CHP ye ew tê wateya çi ya jî ew îdaya ku nerhetiya hundirîn heye generalên Tirkî jî ji vê rewşê nexweşin CHP jê ew dike ya jî tenê stratejiyek CHP heye bira Erdogan here kî diçe biçe. Yani eji kekme heme difikirim yani siyaseta CHP'de guhertineki radikal tüneyi yani CHP bir tamamı xudugaherine bir tamamı mesela diroka xo muhasebe diroka xo dike goravi siyaseteki Kürt inşa dike em nikarin viya bejin yani bu gotina viya gelek zuyi em viya bejin teni serviye ki servi tezkere gotina viya çiti mana vateyavi çi vaktale nesedkimesse hepsedem dibinimle va yek hesabı helbijartini yani CHP duhazı helbejeri Kürt cem xobistekini sibe düsbe vakta teke ve atmosfera helbijartini eybeji em mesela Irak'ı Suriye'yi em siyaseta AK Parti dijivisekinin Serbiya duhazı navera koyu kurda inki dine kembike mesafe inki dine kutbike ya yek ya adıdı Dinav geldi ji ser siyaseta AK Parti el Suriye'te meşandın rahne her dere zede dedi. Yani gelekes bilhassa vi kayrana aborici zede de gelekes viya persi çi işeme heydi Suriye. Mesela viya vi perse siyaseta Türkiye gelek zede te persandın nav geldi ji tesira viya heyi asya ve işaret kir nav arteşa Türkiye'de jî nerahati heyi. Demek ki beri penç hep general ji leşkeri ya istifaxı xistin ya jî ji bo zû teqawut bibin daxwaz axu anîn ziman. Van her penç general jî vakta xusiyeta van emeze dikin ew dibin siyaseta Suriye Türkiye dimeşinin nerastı veya evji Türkiye maliyeteki gelek mezin derxe. Ji bo CHP hem de nav devleti aliger jihore dit hem nav gelde vi nerhati dit hem jî hesabı helbijartine kir gora vi gave avet. Fakat ez siyaseti gav mezedikim. Vakta yani via imkaneki derdixe berme. Cibo çi imkanı? Cibo mesela siyaseta Türkiye, Suriye eme daha zede karın rahne bikin. Yani ver tişteki, ver atmosferiki hebu ki dici bir siyaseti sekini vek haini vatan dahat ilan kırın, devevi dahat gredan, ne karabul derkiz fikri raman ekho bini zaman. Fakat iro de parlamentoyu de partiye herimezin düyemin vi fikri vakta ani zaman veya hem ji bo çapemeniye hem ji bo siyaset medarı edini hem ji bo partiye edini kadeki verdik. Vi kade gerekmere bikaranını yani libra vi fırsatı gerekmere bu berçalığı gora xu vi siyaseti bu meşini. Yani Erdoğan ji bo via ezba verdik ne rahatı. Çünkü ezber libra hat karar kırın. Hatta iro kesi dici ne disekini teni HDP disekini zaten vakta sekinandına HDP bu Erdoğan tişteki baş bu işte HDP nişandıkı servis siyasete akım meşruduku ama iro teni HDP'nin iro CHP'ci lurahi hatta nav İyi Parti'ye de mebuseki derket evji rayahu aşkerekir goti na dusal emnikarın kaderevi devleti, kaderevi milleti geçtik bugün deste yek kesiye. Biyaçtaki nerastı got. Nav İyi Parti'de Van Dengadelkiye ve Nav CHP bir parti var sekini. HDP zaten var sekini. Çapemeniye de denge nerazi zededibin.
evya ji bo siyaseta Türkiye li Suriye rexnekirina wî, muhasebekirina wî, ji bo daha pir ser wî seknandina wî imkanekî başî ez wermêze dikim. Yani guhertinekî mezin, guhertinekî radikal nene, fakat ji bo siyasetê imkanekî. Kek wahab duê noxtê de dixwazim cenabê te fikrê xwe jî bêje. Niha me siyaseta tifaka cumhur, siyaseta tifaka millî, helwesta CHP me em bi hev re dişopînin û me dîyê. Divir de mirov kare bêje ku di ev dijîtiya du blokan de derfetekî zêrîn ketî destê Kurdan. Cenabê te divê Kurd siyasetekî çawa bimeşînin û siyasetekî reel, qebûlbar sibe bi ev partiyana bidin qebûlkirin ya jî ev blokana ji bo kî piştgiriye magelo divê ya te divê bê qeyd û şert mirov Erdogan biçir mirov piştgiriya CHP bike ya jî Erdogan ya jî ew bloka siba ji Kurdan re bêjin werin em mehvê we yî zimanê Kurdî mehvê we yî perwerda Kurdî û em kanin di maksagona xwe de qebûl bikin ew ji gorî cenabê te divê Kurd rêkî stratejiyekî çawa hilbijêrin ku bê qeyd û şert piştgiriya wê nekin, piştgiriya her du blokan nekin ya jî piştgirî bikin ev daxwaziya xwe nabînin ziman. Çawa şîrove dikir? Yani hilbijartina bê me kare bi du alî bi fikirî. Yek hilbijartina parlamentoyê dî, di hilbijartina parlamentoyê dî pa HDP û Kurda ittifaka wan bi van her du ittifaka ihtiyaca wan tunê. Yani ew bi xwe karin têkevin hilbijartinê û zaten wexta îro em lêkolînê mêze dikin. Mesela rayê HDP navbera 110 de derî tê eger wexta têkeve atmosfera hilbijartinê vî ray imkana wî heye daha zêde bibe. Yani di hilbijartina parlamentoyê de HDP bi van her du evkare, bi van her du ittifakara ihtiyaca wî tuneyî ittifak bigere. Laridinê di hilbijartina serokkomarî de yani HDP gerek ji xwe re programekî derxwe berxwe. Yani programa demokrasiye, programa aboriye û programa normalbûnê. Çünkü îro Türkiye devletekî nenormal yani. Çünkü kîjan gav SBB avêtî keskî tahmin nake. Yani tiştekî were. Gora viya kî nêzîkî viya bisekine. Kî nêzîkî viya bisekine kare bi wan re hevkarî bike veya kare bi wan re di hilbijartinê ittifakekî çê bike. HDP heta îro mesela heta demekî nêzik ez bawer dikim siyasetekî şaş dimeşan. Em bila qeyd û şart dijî Erdogan'ın em gora wî siyaset dimeşînin. Wexta hûn ewanî ku pozisyona xwe wer net çıgız bikin. Wî çaxê Millet İttifakı, İttifaka Milletî ji bo ew zaten cem xwe bibîne em tişkî nedin wan jî zaten ew rayê xwe bidin me. Ew zaten mecburun rayê xwe bidin me. Ji bo çûndina Erdogan em bixwazin nexwazin ew rayê xwe bidin me. Wer ew siyasetekî meşandin. Mesela Meral Akşener verdigot. Bira HDP jî evkê xwe derxe, namzetê xwe derxe. Bira ew jî têkeve hilbijartinê. Eger kazanç nekir di tura duyemîn de zaten millet ew karara xwe bide. Yani siyasetekî wer meşandin. İro gerek di kadekî nötr de bisekinin. Di parlamentoyê de di hilbijartina parlamentoyê de em zaten ser navê xwe me têkevin hilbijartinê li vir ihtiyaca me ittifakê tunê. Fakat di hilbijartina serokkomarî de programekî me heye tiştê em gelek mühim dibînin, em gelek girîng dibînin van xala henin. Ki nêzîkî van xala siyasetekî bimeşin em karin bi wan re bipeyvin. Gerek siyasetekî wer bimeşin. Yani di Türkiye'de peyvekî yani Kürt ji bo kesî çantada keklik gerek nebin. Yani vana mecburun raya xwe bidin me. Em tişkî nedin wan jî. Em şertekî wan qebûl nekin jî mecburun cem me bisekinin gerek vî hissiyatê nedi her du alî jî. Ez dixwazim spas kek wahab. Ez dixwazim ji kek Mehmet bipirsim. Kek Mehmet. Di nava Kurda da kek Wahab bahs kir. Di nava Kurda da hinek fikrê cuda hene. Hinek Kurd divên hema bira Erdogan here kî tê bira were. Wek modela Stenbolê ku Kurda piştgiriya Ekrem İmamoğlu kir lê belê bey te tiştek ji wan bixwazim. Hinek Kurd jî
حتی هنک سیاسی پارتیان سیاسی جی کود ناوی دا پاک هیه پسک هیه و گلک پارتیان دی هنه دویژن ام بلوکا کی کردی آوا بکن ام ببین بلوکا سیاسیا و ام جپیشی دا وقت کو کک وهاب جانی زمان ام جپیشی دا تسوز ندن تکسی ام لگور برجواندی ملت خود بگرن و بوی آوای ام جی خود هلبجارتنین کو وره دوان هلبجارتنان دا ام تر بگرن لگوری تا دوی کرد چبکن ککو كان بزحمته برسيفا بي برسيدانين براستي ترسامنا وكو كيماسيك وشاشيك وشوتياك ومن برد كلام جارك ذن بكن يعني من جارة يكمين في برسي مناقشات كن يعني راسته يعني اوتوقراتك 20 سالة هما للسرة نسيلك جنراسونك بما زنبو يميجن جدایک بودن ها بونه 20 سالی مافی وانه دنگدانی هنه چاوی خوب فکرنه اردوغان سروک کوماره یعنی سروک وزیر و سروک کوماره یعنی جنر رازینه دبیجن براهرن مرد بگرک فیم بکه لی گرک مرد بپرسه گلو پشتیوی مای چوره یعنی دیروکا کوارا جمهوریتا کوارا ترکیه دا تزیده گوهرتن اکثر پرسا کردی چینه بگیه پارتی هاتنه چونه لدولت مایه د پولیتیکا خویا اساسی دات گوهرتنک چینه بویه از ایویدی که بلوکا کردی و بلوکا امبیجن کردا اکثر ترکیه دشه HDP دبیجن ام پارتی ترکیه نه مناقشه که دور و دریج وره کرن ریک ببینن یعنی ارتاوی ببینن احتیاجی ما بویره هیا یعنی بلوکا کردی تنی سر نکبه بلوکا کردیاک ادبیجه ام بلوکا ترکیه نه یعنی ریالیتا خو براستی قبول نکن گرک خو بپرسه بخوزی نه چاره سره تمام بگوتنی که وهاب وقت صدی ده پتانسیلک کارن پارلمنتوی خن به هلبجارتنا داویه دا اجماراوان گلکیم سبب ویزی هنه اوزی دبینن اوزی نه چاره سریه به اتفاقا جاپیزی یعنی گرک از دبیجن نوا پارانتیزا پارا خب بلاش نفروشن خو ارزان نفروشن به استراتژیک به پیمانک به مافی نتوی حتی کنه این چاره سر کرن مثلا زبان ریالیتا ناس کرنا ریالیتا کردی به پیمانه گرک نبیجن اری لی جاپا گرک هدفه گرک بچک خب باش و وره سر بلوکا کردی به اساسی به بلوکا کردی مناقشه باش بنگه باش مناقشه بکن و هیوی دکم جبون ناساما کردی و رالیتا کردستانی بکاربن ارتا وی ببینن و اتفاقک نو کردی اب ترکی تکه من هالبجارتنی وی نبا امی دوباره بکن یعنی امی جن خطا وکو مد وقت درباز بویدا کرن امی وان دوباره بکن امی قزنجک باستراتژیک نکارم بکن گلک سپاس یک محمد مالاتا و براستی مبوره برنامه که خوش درباز کر و گلک شیروین هجا کر که کواب گوتنا تی تالی تجبیر کرده تخوازی دویم جاره ده ببیجه هبه ام بگرن من لعوی میزکر پرستونه نه و آخرتنا خواه و برسیوا گلک تشتا دایی گوتنا تی تالی تشتی که تخواز لیزیده بو که تجبیر کرده هبه yani Türkiye ket evkeki ket hava ki ket atmosferi ki helbijartini şiiro şunde hatta helbijartin hatta sandıkları ber gel ev siyasete Türkiye her dere zede evi geldi be devi atmosferi de imkana kurda heyi imkana siyasete kurda heyi em hevi dikin vi imkanı her jidestevanti baş bu karının jibo ve hem mahve kurda
ji bo naskirina mahdû Kurd ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd gelek demekî giring e herkes gerek ber vî berpirsyarî tevgêr bide. Ez gelek spas dikim ji bo ve ji bo vî bernameyê sabin. Ebjî gelek spasiya cenabê te dikin. Kek Mihemed gotinê te İtalyê yani bi girêdayî sê çar rojevê ku anî zivan ez hêvî dikim dewletên Rojava, Ewropa û Amerîka nehêlin ku Tirkiye carek din êrişê Rojavayê Kurdistanê û dubara başûrê Kurdistanê bike. Erdên axa Kurdistanê bin dest xistiye rojek zûtir Tirkiye ji wan derê derin û kesek penaber bûne vegerin welatê xwe. Ji bo wê zî hin tawîz bidin Tirkiye mesela peymana gümrükê be pêşveçûna Yekîtiya Ewropayê berdana bi girêdayê wê berdana hemwelatiyên Almanya ji ber ku gelek temaşemevanên Kurd ji Almanya zî vê bernameyê dinêrin hemwelatiyên Alman li Tirkiye di zindanê de ne hêjmara wan şêstî zêdetir e her car wek qoz bi Erdogan bi kar tîne bi hezaran Kurd nikarin vegerin welatê xwe hemwelatiyên Ewropayî ne ji ber ku di sosyal medyada çalek bûne yan zî tiştek kritik bi zivan anîne ev ambargo dijî hemwelatiyê me rabe ev zî bi rêyek diyalog lê bi eşkere bi polîtikak nû bo Tirkiye bînin zivan û ser mesela realîteya Kurd û Kurdistanê zî em vê dev jê bernedin hemwelatiyê Kurdistanê dervî welat zî wek wê rojê Serokê Herêmê Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî zî wezîrek Tirkiye ra anî zivan got hûn tên Kurdistanê bi me ra tîcaretê dikin hûn bi Kurdistanê ra tîcaretê dikin tên diçin lê hûn baxwe dibêjin Bakurê Iraqê realîta Kurda qebûl nekin gerek em vî şiyarî bi deng hertim bînin zivan û li Amedê li Qurtalanê û derê din zî gel hemiya wexta em bi Tirkara rûnin em bêjin hûn li Kurdistanê de bi xêr hatine sevsera serçava. gelek spas Tek Siraçko bi izna te jî dixwazim çend gotina bêjim. anka ew bim keko fikir tê şîrova xwe tê bigire ez gelek spas kek Mihemed ew gotina te İtalyê em hemû Kurdin welatê me Kurdistan e divê bi beşiyara me bi hevkarê xwe Henîfî Turan dest bi bernamê kir ez dixwazim bi hevkarê xwe Henîfî Turan gotinê wî İtalyê bigirim şîrova wî bigirim der heqê vê bernamê de û gotinê ku ew dixwazî bike em bernama xwe bigirin fermo kek Hemed Ez spas ji her du mêvanan ra dikim gelek spas temaşevanên hêja spas hevalê rejiyê gelek spas ez li ser navê çarpel medyayê dibêjim em piştgirî kek Cemîl Taşkesen'in evranê welatê me ye navê welatê me Kurdistan e zimanekî me heye navê zimanê me Kurdî ye û em dixwazin li ser axa xwe em bibin desthilatdar em statûyek siyasî bistînin ev yanê şiara me teva ye ne a kek Cemîl bi tenê ye bira kek Cemîl zanibe ku em piştgirê wî ne gelek spas mala we ava her bijî. Temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe bi du mîvanên hêja bi rêzdar doçent Doktor Wahab Coşkun bi rêzdar Serokê Civata Kurd li Almanya Mehmet Tanrıverdi me bernamakî rêk û pêk û xweş li dar xist. Bêviya ku bernama me bi dilê we bi heta carekî din bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.